Bismillahirrahmanirrahim. Ev ê got wî mafê jina. Îro heştê Adarê ye. Roja jinê cîhanê ye. Ji wan re bêjin bila ewil herin. Wan jinê got kerxana de têne firotin. Bila wan ji wê dê rizgar bikin. Rojê bi seda zilam tecawizî wa dikin. Ser goştê wa, ser pişta wa, ser cinsellika wa pera qezenç dikin. Eger ji mafê jinê ketine, ji kulê mafê jinê ketine, bila herin wa ji wê dê rizgar bikin. We dîtiye rojekê van partiyê layîq û demokratê komûnîstê sosyalîst ê ku daîm radibin goyê dibê em mafê jinê diparêzin û jin jiyan azadî û qadin heqlerî û qadina ozgurluk. We dîtiye rojekê çûne ber deriyê kerxanekê protesto û yürüyüşek kirine, meşek li dar xistine gotine yaw ev pîrek li vê dê şerefa wa çima tê firotin? Çima hûn li vê dê ser pişta wa pera qezenç dikin? We dîtiye rojekê çûne wir? Na. Ji xwe ew jî vê dixwazin. Got bê bila jin azad bê yanî got rehet rehet wê ji xwe re bişixulênin. Di her îş û karî de wê ji xwe re bişixulênin. Di reklama de, di muzîkê de, di strana de, di klîba de, di şanoyê de, di tiyatroyê de, di şirketê xwe de ser pişta wê pere qezenç bikin. Ew vê azadiyê dixwazin. Eger hûn ji mafê jinê ketine, hûn bira hûn ji kulê wa ketine herin. Wa jina ji wê dê rizgar bikin. Hûn ne samîmî ne. Hûn milet dixapênin. Rejîma sosyalîstî û komûnîstî û layîqliqê û demokrasî û qanûnê beşerî halo jin dikine meta, dikine aletê tîcaretê. Di her tiştî de reklamê de wê ji xwe re dişixulêne. Di her îş û karî de jinê dine şixulandin. Xaya pê muşteriya bikişênin. Ev zulm û neheqiye ku li pîrekê hatiye kirin. Azadiya jinê ku bibê dayîk li mala xwe bê. We jin kire hemû tişt lê we nekire dayîk. Wezîfa jinê, pîrozbahiya jinê bi dayîktiyê ye. Îslam dibêje ceneta zarwa di bin lingê dayîka wa de ye. Got dayîka xwe razî bikin, qedr û qîmet bidinê de ew însan ehlê îmanê bê wê herê cenetê. Ha qedr û qîmet û şerefa ku Îslamê daye jinê ev a. Hûn cinsellika wê, hûn ji xwe re dişixulênin, hûn pira jê qezenç dikin, hûn nerast in.